Ji bo çapemenî û raya giştî. Bi salan e pergala netew dewletê bi zîhniyeta baviksalarî xwest wateya jin jiyan azadî tune bike û têkiliya xwe ya bi jinan re qut bike. Lê di şoreşê de girêdana jin û jiyanê careke din watedar bû. Pirsên ser wateya jinê û girêdana wê ya bi jinê re careke din hatin bersivdan. Jin jiyan Jin jiyan azadî niha ji dirûşmeke wêdetir weke felsefeya şoreşê, felsefeya jiyanê û heta ronesanseke nû li Îran, Rojhilat û Rojhilata Navîn belav bû. Ger ev şoreş bi pêşengiya jinan dest pê nekira, ev qas belav nedibû. Ji ber ku jin pêşenga civakê ye, rengê jinê ye. Lewma dema ku bi pêşengiya jinan serhildan çêbû, her kes her kesî di nava şoreşê de cihê xwe girt. Di şoreşê de bi pêşengiya jinan mêr ji daketin qadan û şer kirin. Li dibistan û zanîngehan her kes tevlî şoreşê bû. Destkeftiyên vê şoreşê çi ne? Li ser bingeha destkeftiyan wê çawa bidome gelekî girîng e. Piştî şehîdjîna Emînî di şoreşê de bi sedan kes şehîd bûn û bi hezaran kes hatin girtin. Rastiya jin jiyan azadî beriya ku beriya bi salan ji aliyê Rêber Apo ve hate bilêvkirin. Beriya salekê wek van rojan bû qêrîna azadiyê û hêrsa bilindkirina tekoşînê. Jinên Rojhilat, Îran û giştî jinên cîhanê Jin Jiyan Azadî peymana jinan e ku îspat îspata sedsala Sedsala 21ê sedsala şoreşa jinê ye. Lewma ev yek ji aliyê cewherê cewherî ve paradîgmaya jiyana azad azad a me jinan û giştî civakê ye. Ev paradîgma navê wê felsefê ye ku wê civakê jinan çanda civakê jinan çandan ji kiryarên koletiyê yên desthilatdaran rizgar bike. Bi pêşengiya jinê jiyanê bi azadiyê ava bike. Jin jiyan azadî îro veguheriye karakterekî gerdûnî. Jinan bi çalakiyên Jin jiyan azadî îsbat kirin ku li cîhaneke bindest hevpar in. Tekoşîna jinê ji wê hevpar be. Jîna Emînî ji aliyê aqilê mêrê kujer ve hat qetilkirin. Lê belê ev komkujî bi dawî nebû. Polîtîkayên komkujiyê yên dijminê jinê yên dewletên cîhanê salên dawî di ast di asta hovîtiyê de dewam dikin. Ji ber polîtîkayên qirkirina jinê yên li her deverê belav bûne, her sal bi hezaran jin têne kuştin. Weke jinên Wargeha Penaberên ya Şehîd Rustem Cûdî, armanca me ya sereke di salvegera yekemîn a şoreşê de xurtkirin xurtkirina rêxistinbûn û yekîtiya jinan e. Em bi salan e ji bo vê têdikoşin. Em berdêlên giran didin. Divê em kesayeta ku şoreşê derxistiye holê biparêzin û mezin bikin. Li ser vî bingehî tevayî şehîdên şoreşa Jin Jiyan Azadî bi minnetdarî bi bîr tînin û soza bilindkirina tekoşîna wan didin. Bê serok jiyan nabe, bimre her cûre dagirkerî û zîhniyeta paşverû, Jin Jiyan Azadî. Jin Jiyan Azadî.